Û şehadeta Yilmaz li saziya malbatê şehîda û li hemû gelê welatparêz pîroz dikim. Malbata şehîd Yilmaz malbatekî welatparêz e. Di destpêka şoreşê de dest pê kirî di 86 û vir de malbata Yilmaz fikrê Rêber Apo nas kir, şehîd nas kirin, hevalên ku di xebatên Gul li Rojavayên Kurdistanê dane meşandin ew heval nas dikirin. Ev xebat bi rengekî xurt hatine meşandin di serkêşiya Ebû Şêro de, Ebû Şêro bavê min e, ewî ew aîle wek malbat fêrî welatparêziyê kir, fêrî exlaq kir, fêrî pêşketina di nav gel de ku karibin çawa bi rengî biaxivin, çawa karibin moralekê bidine gelê xwe, çawa karibin asta şoreşê bilind bikin, çawa karibin alîkarîkê ji bo hevalên me yên ku di çeperên şer de şer dikin, em karibin pê re alîkar bin. Di wê demê de jî di rêya hevalê Ferhan re me hevalên li ser kar, kadroyên li ser kar me nas kirin. Ferhan ê 86 ê ku di vir de kar dikir. Em di rêya wî hevalî re bi rastî jî hevalekî fîdekar bû, hevalekî hêja bû, hevalekî kerîbû xwe bigihêne gelê xwe, kerîbû gelê xwe bikişêne ser rêya rastiyê, ser fikr û ramanê Rêber Apo. Di rêya wî hevalî re ev malbat jî tevlî bû. Piştî wê nakê Danûstandinê me di derdorê hevala de mal hate vekirin û alîkariyên ku hate xwestin ji paleya nîska bigira ya noka bigira a ce bigira heta a alîkariya giştî a di nav malbata de em wek malbat em pê rabûne. Me karîbû em hêzekê ya alîkarîkekê ji bo hevalên xwe yên ku di çeperê şer de bikin. Piştî şoreşa Rojava û Bakurê Sûriya dest pê kir, hêzên me yên ku werine avakirin, yekemîn hevalê xebatên mezin ku xwest hêza cewherî di vir de ava bike. Piştî wînakê jî hevalê Haşim xwest ku asayîşê ava bike. Hat ji min got ku baba Ev miletê me qismekî mezin jê xortên me, gêncên me baz didin, diçine başûr, diçine bakur, ji welat dikevin, direvin. Em wek malbat nirînê we ser çi ne, em çi bikin? Min got mehu tu çi dibêjî? Got wele baba tişta ku te em elimandine, tişta ku em fêr bûne ji vê şoreşê gerekî em bi axa xwe ve, bi şehîdê xwe ve, bi welatê xwe ve werine girêdan. Di wê demê de jî Esayîş nû hate avakirin di rê hevalê Haşim re. Hingî esayîş jî çekê wanekê nebûn, darê wa hebû, yanî libsê wanekî xwe medenî bûn, tevlî tevlî esayîşê bû. Demeke dirêj di nava esayîşê de xebatê xwe dane meşandin. Piştî wan xebata Tevlîbûna wînakê di aliyê hepsa wanekê de yanî bi rastî bingeheke xwe ya esasî di nav hevalê xwe de çêkir. Bû rêveberiya hepsa Elaya. Ji rêveberiya hepsa Elaya bû rêveberiya hepsa Til Marûf. Piştî wênakê jî bû rêveberiya hepsa Navkurê û piştî wênakê jî bû rêveberiya giştî a hepsa a Iqlîmê Cezîrê. Xebatê xwe bi rastî jî pir hiş xebatê xwe dikir, pir hiş însanê xwe dikir. Însanekî dilnimz bû, karîbû xwe bigihîne dilê hemû hevalê xwe. Yanî mînakekê bêjim ji mînakê wî ne piştî şehadeta wî nakê gelek hepsçî wî ku ji hepsê derketibûn yanî hatin ezayê wî nakê û bi rastî jî hêstirê xwe ser dibarandin. Digot însanekî weke vî însanî karîbû ku dilê hemû kesî heta li hepsê de xweş bike, moral dide hepsçî eno dibê ku şaştibûn di aliyê we de çêbûya, dibê ku xeletbûnek di aliyê we de çêbûya, rêxistin efwa wê nake gelek e, rehma rêxistinê gelek e, hinekî sebrê bikişênin, hinekî indîbatî bin, karibin ku hûn xwe bigihine asta şoreşê yanî bi rengekî tehîlî hepsçî hatine ehlandin. Dixwest ku ew hebs jî dema ku ji hebsê derkevin însanine paqij, însanine ku karibin di ber welatê xwe de, di ber şoreşa xwe de parastinekê îde bikin. Ew tiştên xeletî ku ketine tê de wa xeletiya ji xwe dûr bêxin. Yilmaz bavê du zaroka bû. Însanekî bi rastî jî însanekî pir paqij bû. Destê xwe de paqij bû, mejiyê xwe de paqij bû, di exlaqê xwe de paqij bû. Her tim dixwest ku asta bilindbûna şoreşê pêş bêxê. Her tim digot, digot yanî dibê ku em bin tehdîdekê de bin, dibê ku em em meşrûê şehadetê ne. Ev hevalên me yên ku hemû şehîd ketin, em hemû bi çavê xwe dibînin. Tim tanî ziman. Digot dibê ku em jî yanî di asta şehadetê de em bigihînin asta şehadetê. Hevalên teqîna hepsa Elaya Yilmaz hingî li hepsa Elaya bû, ew teqîn di hevalê wî nakê jê şehîd ketin, hevalekî digotin hevalê Bingîn, malbatekî mêsê şehîda ye, ew heval hingî di wir de şehîd ket. Ema şansî wî hingî nebû ku bigihê şehadetê. Niha şehadet tiştekî pîroz e. Şehadet tiştekî însana serbilind dike, malbatê serê we dihildê. Tiştê herî tûj, tiştê herî tehel, tiştê herî nayê qurpandin yanî dema ku ji miletê miro ku miho di ber de pêşeroja zarokê xwe, pêşeroja însanê xwe, şerefa xwe, namûsa xwe, axa xwe biparêzê, ew kesê ku di hundirê te de jî cem te de jî tu wî diparêzê, ew kes îxanetê li te bike. Tişta herî tûj barê îxanetê ye. Ha ku vî karî dine meşandin. Yanî ez bawer nakim ku ew heval xafil in. Hemû lêkolînê xwe, hemû berxwedaniya xwe, hemû hêza xwe berdane li ser van kesê ku xwe firotin însanê me ji bo xatirê çar qurûşe yan çar dolara serê însanê me didêne firotin. Banga min ji van kesa re jî yanî ew kesên ku va kara dirabin, ev kesên ku serê însanê me difiroşin, didine dijmin Ku ji vê rê vegerin, ev rêya hanekê ne rêya şerefê ye, ne rêya namûsê ye, ne rêya xîretê ye, ev rêke bêexlaqî ye, rêke sixtekarî ye. Gerekî li xwe vegerin. Kesên ku niha destê we tê de jî gerekî ev kes werin xwe teslîmî hevalên xwe bikin, bêjin min ez poşman bûme, min ev kiriye, min ev kiriye, em kiriye. Belkî ev gelê hanekê rehmekê li wanekê bike. Ema ev kesên ku destê we ketî xwînê de, Destê we ketî şehadetê de, yanî ev miletê hanê zehmet î de we efû bikê. Zehmet î de ku ev miletê hanêkê bi çavekî rehmê li we mêzînî. Malbatên şehîda, saziyên saziya malbatê şehîda, dayik û bavên şehîda nema qebûl dikin ku zarokê wan nekê di rêya îxanetê de şehîd bikevin û kes malê xwe li ser hesabê şoreşê xwe dewlemend bikê li ser xwîna şehîda. Di sîstema hundirê sîstema Bakur û Rojhilatê Sûriya de Yanî rengekî rengê demokrasiyê heye, rengekî rengê însanetiyê heye, rengekî rengê exlaq tê de heye. Bila hemû kes xwe li gor wî rengî xwe bi kar bênê. Partî dihêlê ku yanî însan re dihêlê bihêlê ku weke mûkî lê bê ema nehêlê ku biqedê tayê destê xwe tavî lê divegerênê. Ev kesên ku li ser şehadeta şehîda, li ser xwîna şehîda xwe mezin kirine, bila nebêjin me xwe mezin kiriye ya me hevqa malê partiyê biriye ya me hevqas me kesb kiriye. Ku rojekê hesab ji warê xwestin, ev malbatên şehîda, ev kezeyê ku dayikên şehîda yê ku kezebê wa şewitî wê hesab ji va kesa bixwazin. Yilmaz jî wê ne şehîdê ewil bê, wê ne şehîdê dawî jî bê. Dema ku malbat tevlî vê rêxistinê bû, hejmarek dol ji 30 kes heta 30 kesî ji malbatê di nav vê şoreşê de ye. Me berê zanîbû ku şehadet wê li derê xaniyê me şê bibê. Me berê zanîbû çawa ku cîranê min du şehîd dan, êdî sê şehîd dan. Me zanîbû rojekê wê li derê xaniyê me jî bê. Ema me qîma xwe pê aniya û me soz li ser xwîna va şehîda daya û em ê li pey şopa va şehîda bin, em ê li pey keda va şehîda bin. Ji ber em dibêjin şehîd namirin, bi çi mana xwe tê şehîd namirin? Gerekî em mana şehadetê fam bikê. Ew kesên ku şopa şehîda, keda şehîda bişopênin, ew kesên ku bi şehîda ve girêdayîne, ew kesên ku bi axa xwe û bi rêberiya xwe ve girêdayîne, di heta ku pê ve girêdayîne şehîd namirin. Dema ku însana xwe ji gor şoreşê da alîkî û ji pişt şehîda xwe da alîkî li cem wî însanî ew şehîd miriye. Ema kesên ku li pey şehîda şopê dikin û tolhildanê şehîda dilênin ew şehîd sax e, ew şehîd wê bimêne sax. Yanî Şehîd Yilmaz însanekî pir bênferh bû. Yanî min dixwest ku rojekê dilê min hiştibana. Ya rojekê ji gotina min derketibana ya ji gotina ciya xwe derketibana. Însanekî pir dilnimiz bû, însanekî pir waî bû. Pir şehreza jî bû yanî heta di karê xwe de jî û di malbatê de jî pir hij birê xwe dikir, hij xwê xwe dikirin, hij malbata xwe dikir, hij cîranê xwe dikir. Yanî heta niha cîranê wî jî wek heta wek niha yanî li qasî ku em em ser êşehan cîranê wî, hevalê wî, derdorê wî nake bêhtir ser êşehan. Em va şehîda hemû ber çava re derbas dikin. Yanî ya bi Ûsiv Şehîdekî me yê herî dereca jor de ye, malbatekî me yê xwediyê dor 15 şehîda ye. Bavê min û Şehîd Yûsif, Şehîd Yabê Ûsif pevre kar dikir. Yanî ji wê astê heta gihaye weke niha me dev ji vê dozê neberdaya û em ê vê dozê jî bişopênin û em ê bi xwîna va şehîda û bi şehadeta va şehîda em ê serkeftinê pêk bênin. Bila miletê me, însanê me dilê we cî de bê heta yek ji me heye, heta ku dilopek di xwîna me de heye em vê axê naberdin û em ê vê axê nema bidine kesî heta ku ev zarokê me bigihine ji merhela koletiyê heta ku bigihine merhela azadiyê. Dînekî ku çê bibê, oleke ku çê bê divê dîndarê wê hebin. Şoreşeke ku çê jî bê divê şehîdê wê hebin. Şoreş bê şehadet nabê. Şoreşa bi çapka çênebûwa. Şoreşa bi gotina çênebûwa. Şoreş bi xwînê çê dibê. Dara azadiyê bi xwînê tê avdan. Ji ber wilo gerekî hemû miletê me vê fehm bikê, cîkî ku îd em pê diherin tune ye, cîkî ku em xwe lê bigirin tune ye. Em hemû kes, kesên ku niha li ser axa Rojava mayî û û zehmetî û zora ku di vir de tê kişandin ew kes ne me ya welatparêz in. Bila ev hemû kesê me ji şoreşê dûr nekevin, bila tevlî şoreşê bibin, bila azadiya xwe li ber çavê xwe bînin, bila warê koletiyê bişkênin. Warê azadiyê bidine ber çavê xwe. Yanî hêvî ji serkeftinê serok dibêje hêvî ji serkeftinê meztir e. Bila hêviyê me hebin, hêviyê me neşkin, em ê bigihine merhela azadiyê. Û Yilmaz kurkê me yê ewil bû û elhemdila yanî dilê kesî nehişt. Xwedê rojekê dilê ne cîranekî, ne ehlekî, ne hevalekî, ne dostekî jê nemaye. Heta îro alem tev ji me bêhtir ser diqeherê. Yanî kulayî kete dilê her kesî de. Û Xwedê çû ser vî karê asayîşê bi heft salî bû asayîş bû diçû ser hepsa disekinî. Heta ez bêjime te ez ê hindikî bêjim. Ez çiqa bê qenc bû û hijmet dikir ez hindikî dibêjim. Wellahilezîm heta digo yadê ez tê Şam çûme Şamê digo tu zanî yadê çilo alem bê dê û bav dieyşê tu va her sê heyva çûyî Şamê em ji qehra fetisîn. Çê bû bazê xwe bi qurbana te kim. Yanî gelekî bi dê û bavê xwe ve girêdayî bû. Digot bên me ecêmayê alem ji dê û bavê xwe diqerê û çê Ewropaya dê. Destê min ji dê û bavê min nabê rojekê û va destê ji me bû û çû. Rokiya wî nakê gelkî delalî bû. Di nav amê xwe de rabû. Amî hemû cîlî wî de bûn û bi qedir bû. Hemû a hijê dikir. Bi xwedê niha ji me dikê we ne ji derve ne û hinek li vir in. Ser mirina herwiha dixin me şiteşfa de hingî ser digirîn. Dibê me xwe wilo dikir me ser pişta xwe ew dirazand. Yanî gelekî bi qedir bû Yilmaz. Hûn bû hadi bû. Ti kes jê netêşa. Na wallah rojekê kesî nehatine gola Yilmaz kurkê me de ye û halo. Ne mişaxib bû û aniha ser karê xwe jî gelekî henûn bû. Rehmayî ser ser yê dorayî hebû. Xwedê destpêkê ev medresa Cirrikê bû za jê bêjin medresa Cabir Heyan e zanim. Çû wê dê destpêkê û dû re çû yek cem firna Aliye. Dê çû va medresan me heta bekelorya stal. Şehîd Yilmaz xezûrê min sanekî wehîd bû. Yanî birêyî nebû. Û elhemda heşt zarokî bûn. Zarokî jî hemû nav kar de ne. Qehreman çiya şehîd ket. Ve çiyayê Kurdistanê şehîd ket. Û peyra Cahide û dîsa navê wê Salih navê Qehreman kurê birayê xwe kirin ew jî şehîd e. Û bi Asya keça man bû ew jî navê Viyanna belkî pêhsaye. Suretê li salonê bi daleqandî bû. Û Mihemed ew jî kurê kuramê min e. Ew jî li çiyayê û çiyakî ji wayê Kurdistanê tarê qesifandin. Û Çekdar ew jî kurê kuramê min e. Û Şahîn û kurê min xaletiyê min e Şahîn ew jî li çiyê şehîd ket. Çend kes in? Yanî tev de eyn dor heşt in neh in. Sûretê wa jî hemû bi wê çikê ve daleqandî bû. Gelekî hijmet kir û hij her kesî dikir. Û me me zewicand me dawet jê re nekir. Me got va dawetayî îro dawetayî xweş kirin roja cinasê wî. Ji min re kem emrê Xwedê kiribû me dawet nekir. Çûn raşt nezistê pîrekayî wî anîn. Daîm ji min re digot ya dê birayê wî yê jê biçûktir digot ya dê her te dawet ji min re nekir. Ez ê daweta dijwarê xwe hingî xweş kim ya dê. Min got înşala kurê û negiha xweşikê. Henûn bû bi her kesî re. Dê hij xwe yê xwe dikir, hij birayê xwe dikir. Yanî me ve girêdayî bû gelekî. Wextê me ve ne girêdayî ba niha ew jî weke xelkê çûbû Ewropa, çûbû Kurdistanê, çûbû Tirkî. Axa xwe ve girêdayî bû, me ve girêdayî bû. Wek Yilmaz destpêkê rêya rastiyê, rêya şerefê, rêya yanî namûsê yê ku girtî Şehîd Yilmaz û va şehîdê Kurdistanê bi tevayî de, şehîdê Kurdistanê bi tevayî ye. Şehîd Yilmaz pir tiştî yê xweş dûv xwe hiştin û çû. Yê yê di jê biçûktir im. Ez ji Yilmaz biçûktir im. Ji xwe yanî piranî yê ku wek malbat ditirsan serê ez bûm. Tim meseleyê cebhê bûn, derê dûr bûn. Kar û xebatê me dûr bûn êdî. Ji bo wê na jî min çima ev anî ser ziman. Wek Şehîd Yilmaz heta niha jî tiştî wî li cem min me qeyd kirine. Yanî berî şehîd kevê şeva wêna deng ji mir şiyandin. Birayê min mezin e ciyê te nexweş e tiha ji xwe hebê. Ez qurbana wî birayê birayê xwe bim. Ez pir ser te ditirsim ha ji xwe hebe. Yani du car sê cara wilo tikrar kir min jî bersiv dayê da. Saetek ser re çû derengî şevê bû saet 10 bû 11 bû ji mir dîse lê da. Birayê min tu li xwe miqate bê ha ji xwe hebê ew der nexweş e yani em pir ser te ditirsin. Yani piranî wilo malbatê piştiye wilo tirsa ku dixwarin ser min dixwarin. Rastî jî ez em Hemid ji wê şewqê de man. Yanî me şehadeta Yilmaz wilo ti carî wilo nedihate bala me. Lê ema ev şehadet rêke kesê ku di vê rêxistinê de, kesekî ku vê şoreşê de qebûl kiriye, fikrê Rêbertî qebûl kiriye, ev şoreş û barê vê şoreşê qebûl kiriye ê her tiştî bide pîşe pîşe xwe. Ji bo wê jî şehadeta Yilmaz bi me gelekî xweş e. Em pê serbilind in. Em di nav vî gelî de, di nav hemê malbatê xwe de em pê serbilind in. Ji me re weke pîrozekî ye. Em wek malbata Şehîd Yilmaz tevlî saziya malbatê şehîda bûn. Rastî jî berî wê bi demekê fetrekê dîsa Şehîd Yilmaz ez û wîna rûniştî bûn wek malbatê. Malbat pir yanî mezin e. Ji mir digot birayê me yanî em tev di nav de ne. Yanî heya niha wek malbat me hîn şehadet yanî me dana ema wek malbat yê tang hên şehadet me nedabû. Wek malbat gereke me şehadet dîtibane zû de. Yanî ew gotina yê heta niha li bîra min e û min dixwest ez şehîdek bama, min dixwest ez di nav vê goristanê de bama. Yanî ev gotin ji min re tekrar dikir du car sê caran. Kêfa wî pir ji vê şehadetê re dihat. Yanî ez xweş bawer im hinga ku me axir car me Yilmaz dît jî. Bo cihekî ken, kêf xweşî. Min tişta ku ser wecihî vekir rastî jî ez ez mirtah bûm wilo di nefsa xwe de mirtah bûm wilo bi ken oxira xwe xêr yanî çû ji vê ji vê dinyayê. Yanî gelek tiştê Şehîd Yilmazê xweş hene. Rastî jî em çiqasî bêjin kêm e hindik e. Bi rastî weke xortaniya xwe ez Şehîd Yilmaz mutehedî bavê min mutehed bû pê re kar dikir. Di milê tehedata de dişixulî. Ev gelek tiştê bîna tê de dişixulîn. Yanî Yilmaz di wî di wî mijarê xwe yê şixul de yê îşê xwe de pir teebî rastî jî. Heta giha astekê nexweşî pişta wî re çêbû, nigî wî re çêbû. Yanî.